دکتور میر کامیران امین عالی بدرخان لإستانبولê di 21 meha tebaxa sala 1895 de ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya yekem lê temam kir da ku ji bo hejmarek bajaran di nava İmparatoriyeta Osmanî de di wê demê de were sergon kirin. Piştî ragihandina biryara Wilson tevlî komelaya bilindbûn ya Kurdî bû û gelek gotar di kohvarên jîn serbestî de belav kirin. Piştî ku dataya leşkerî Mustafa Kemal Atatürk biryara sêdarê derheqê wî hat derxistin. Lewra li gel birayê xwe Mîr Celadet reviya berê xwe dana Almanyayê. Li wir mafnasî xwend ve geriya karê xebata netewîya azad. Piştî şikestina şoreşa Akrê cardî vegeriya Leipzig û li wir nameya doktora pêşkêş kir vegeriya Lubnanê da ku li Lubnanê karê mafnasiyê bike û beşdariyê di çalakiyên rewşenbîriyên Kurdî li ger Mîr Celadet bike. Sala 1943 her du rojnameyên Roja Nû ya Heftanew stêrek ya mehane derxistin. Di sala 1947 de berê xwe da Fransayê li Parîsê niştecî bû. Di zankoya Parîs de beşê zimanên Rojhilatê de mamostayî kir. Wek pisporê zimanê Kurdî û zaravên wê kar kir. Li Parîsê jî Mîr Kamîran navenda xwendin û lêkolînên Kurdî ava kir û bû berpirsê wê. Sala 1948 berê xwe da Amerîkayê û bilgeyek derbarê doza Kurdî û mafê Kurdan pêşkêşî amîndarê giştî yên tewên yekgirtî kir û daxwaza mafê Kurdî kir. Sala 1954 ji keçeka Bolonî bi navê Natalya Dosofîtskî zewicî lê tu zarokên wî çênebûn. Sala 1961 Doktor Mîr Kamîran Bedirxan pêwendiyên bihêz li gel Nemir Mela Mustafa Barzanî ava kirin û bûn û nerê şoreşa Kurdî Ewropayê taku koça dawî kir. Sala 1970 li gel hevjîna xwe berê xwe da Herêma Kurdistanê û demeke dirêj lêma û wê seredanê bandoreke berçav li Bedirxan kir ku diriya pênûsa xwe de êş û azar û stemkariya dihata serê Kurdan têde belav kir. Bandoreke mezin di nivîsên xwe de encam da. Sala 1975 de hevjîna wî koça dawî kir. Piştre bi 15 rojan şoreşa Kurdî rastî şikestinê hat. Di encamê de Mîr Kamîran nexweş ket û pir xemgîn bû û bandora wan sedema zora tendurustiya wî bir. Doktor Mîr Kamîran Bedirxan çarê cêriya paşîn de sala 1978 li Parîsa paytexta Fransayê koça dawî kir. Mîr Kamîran ji bilî zimanê xwe yê Kurdiyê dayîk şarazayê zimanê Türkî, Farsî, Fransî, Almanî û Erebî bû. Hejmara pirtûkên wî yên çapkirî gihişte 26 pirtûkan serbarî gotaran. Elî Umar